Beşdarî diyeke Gulanê de. Federasyona Komelên Kurd Danîmarkê îro li parka binavu deng Fælledparken li Kopenhagenê bi çadireke Kurdistanî Beşdarîyeke may anku yeke Gulanê bû. Hejmarke zafşi beşdarên ve bername serdana çadora Kurdan kirin. Kurd her xwe heye û bes emro li rojî cîhanî kirêkaran li Kopenhag bi serdanekî Kurd çûme lay sabatokeyî Federasyonî Komela Kurdiyekan. Bi deyan sabat alay Felestîniyekaniyan li penay çadrûçî xweyan heldebû û dirûşmiyan li piştgiriyan da nûsî bû. Belam bo dermanîş hemayek û nawek li Kurd û Kurdistan cega lay Kurdekan xweyan bedîne dekira. Çepî Êranî û roja halatîş ewanê duênê xweyan de teqandewe. Dirûşmî nebe ceng û nebe dîktatorîyan bo heldebû. Ay felekê! Gotinik ji Ferhada Bulazade, ji bo vê roje. Sal roja krîkarê cîhanê li hemu gelane azadî xwez û hervîsa hemu krîkaranê zehmetkêş e cîhanê pîroz be. Dîsa îsalcî me karî her veku. Hemu sala em Kurdê her çar parçe Kurdistanê bi hevkariya Federasîna Kurd li velatê Danmarkê bi cî û çalakiyên xwe ji bona pîrozkirina vê roja serkeftî li gel hemu şelkê de ne ê însandost li vî velatî beşdar bûn.